Merheba hevalno, hûn bi xêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Ez Yaqûb. Armanca min pirtûkên bi zimanê kurdî hatine nivîsandin bidim naskirin. Hûn ê bibin aboneyê kanala me û biecibînin û ji hevalê xwe re jî tavsiye bikin ku bira malbata me pirtûkhezan bira mezin bibe. Hevalno werin em îro pirtûka îro dest pê bikin, pirtûka me çi ye, nivîskarê wê kî ye û naverokoyê de çi heye. Pirtûka me ya îro Navê pirtûka me Çemê Baranê nivîskarê wî jî Berken Bereh e. Me li Terşî nivîsiye hûn dorê jî dikarin temaşe bikin û bûnin. Heval no Berken Bereh nivîskarekî ji Şirneqê ye. Berken Bereh Çemê Baranê werin em bikevin naveroka pirtûkê de çi heye, çi qewimiye û çi gotiye ji me re em mêze bikin. Em wexta dikevin nav naveroka pirtûka Çemê Baranê de 77 helbestên wî hene, nivîsandine. Van helbestanan her yek li bajarekî nivîsandiye û di dîroka wan jî di bin lewrê aniye bi ziman. Me wexta ku mêze hindir nav da dike. Di van temaya pirtûkê de çi heye? Werin em ser temaya pirtûkê bifikirin. Temaya pirtûkê de sitem heye, xemgînî heye, bîranîn heye, her wiha yê dinan tema sêra ew kirine. Wek pirtûkekî meriv wextak dixwine meyan dîre û dibe dinyayekî din, wek dibe xem û xeyalan meriyan dilê meyan de xemgînî, êş û kulê meyan tîne ser ziman. Ji bo vê yekê hûn ê pirtûka Berken Bere ya Çemê Baranê ya helbestan bixwînin û bikirin. Heval me em hatin dawiya vîdeoya xwe. Hûn ê vîdeoyekî din hêviya me bin û bimînin xweşiyê de.